Xatim Şingalî 22 salî ku li Mîdyata Mêrdînê dijî beriya şeş salan tevlî malbata xwe ji Şengalê reviya hat li vir bi cih bû. Ciwan li Mîdyadê dest bi muzîkê kir, na him bi dengê xwe him jî bi sinata hinera xwe gelekî tê naskirin. Hevalê wî dibêjin em bawer dikin ku wê ji Xatim muzîkjenekî gelekî hêja derkeve. Bêjim ya dil dem nabêjim Hinava têkelim daxwaz ya nabêjim. Navê wî Xatim Şingalî ye. Beriya şeş salan ji ber êrîşên DAIŞ'ê tevî malbata xwe ji Şingalê koçî Midyata Mêrdînê kir. Piştî ku li Midyadê bi cî bû, bi alîkariya derdora xwe û xebatkarên mala muzîkê ya Midyadê dest bi muzîkê kir. Mesela muzîkê zehf eşqa min ji muzîkê re hat. Min bihîst cekî muzîkê li vir heye. Midyat Music yê vî ji xwe min pirs kir satim baxlemê. Nêzîka du meha tiştekî wilo min baxleme bir pişt re mamosta got em got em dixwazin tu strana bijî. Ji Şengalê hatibûn ji ber herbê bazdabûn. Wextê hatibûne vir rastî jî dilekî xemgîn. Yanî yek ji welatê xwe qut bibe, dilê yê xemgîn be. Hate vir piçkî bi muzîkê ew tiştê xwe ji xwe bîr kirin. Derdê xwe bêhtir bi muzîkê karîbû bêje. Bi strana, bi helwesta, bi gotina. Ciwanê ku di demeke kurt de bi deng, stran û kilamên xwe hat nasîn, bi alîkariya heval û mamosteyên xwe klîbeke xweşik jî kişand. Hunermendê Êzîdî dibêje jiyana penaberî jiyaneke zor û zehmet e. Di vê pêvajoyê de min bi saya muzîkê dest bi jiyaneke nû kir. Ji xwe pawa hema 20 ew ya bi serê me hatî. Em hatine vê derê cê muzîkê me kul û îşê dixwe hem me tê re derbas kirin. Yanî wek însan dixwazî kulê dixwe derîne hem me muzîkê û stranê me ew kirine li vê derê. Mamoste û hevalên Xatim dibêjin em hêvîdar in ku wê jê muzîkjenekî hêja derkeve. Înşallah hunermendekî mezin jê derkeve. Ez wilo hêvîdar hêvî dikim. Înşallah yanî ew e. Xezalê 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 Gulê xelkê yekin yê min û tev hezar. Bi vê xeberê ez ê ji we xatir bixwazim sibê di heman saetê de ji bo yê hemû agahiyan dîsa.